Ji bo dandin û standinê yê bi Şamê re piştî ku wefdê yê Qesede hevtin kir heta niha bi awayekî fermî ti hevtin çênebûne. Yani her çiqas divê derbarê de yani hem daxwaz û hewldan jî çêbû ji ber ku em bawer in biriya diyalogê anca em karin pirsgirêkê Sûrî çareser bikin. Di vê derbarê de tiştê ku hîn bêtir derdikeve pêş aliyê wekî astengî di hevtinê ku hatin kirin heta niha li gor ku em dibînin Tirkî pir rolekî neyênî dilîze di aliyê zextkirin li ser Şamê ji bo ku di diyalogê de pêşketin çênebe. Ji ber ku di esnayê diyalogê de hinek nerîn hatin danîn lê belê min nerin piştî wê ew nerînana Guhertin tê diçêbûn û bi rastî ev ya jî em gelek wekî helwestekî neyînî dibînin. Yani îro dewleta Tirkiyê krîza xwe ya ya Tirkî dixwaze ku derbasî Sûrî jî bike. Û her wiha ev nêzîkatê yê şovenîst, nêzîkatê iqsaî yê ku li hemberî pêkhateya Tirkî dike, Heman demê de jî li ser vî jî zextê dikin ku ew polîtîka berdewam bikin. Lê em dixwazin vê bêjin wene wekî rêxistinên yê siyasî yê Bakur Rojhilatê Sûrî em di wê baweriyê de nin ku rêka herî rast ew ku ev hikûmeta ya Heyet Tehrîr Şam bi hemî pêkhateya re di nava diyalogê de be ji ber ku wan niha berpirsyartî dayî ser xwe. Ji bo wê jî gerekî li gorî berpirsyartî xwe yî netewî tev bigerin. Û em dibînin yanî ev kongreya ku do jî çêbû yanî ew kongre ne kongrekî serkeftî bû. Ji ber pêkhateyan ne beşdar bûn, îrada siyasî ya gelê Sûrî wekî partî wekî rêxistinên civakî ne beşdar bûn. Jin bi rêjeyekî gelekî kêm tê de hebûn ew jî ji pirsgirêkekê yanî. Rola ciwana di avakirina Sûrî di pir rolekî esas ciwan ne amade bûn. Ji bo wê yanî ev rê û rêbazê ku bi kar tînin ev veya ne rêbazekî çêker e, alozî kwîr dike, pirsgirêkê Sûrî mezin dikin.